Ev e bendava Duhokê ye, gilêş û bermakên geştyaran keftibûne ser êk û ava bendavê jî pîs dibît. Rêkxirawa Swîdû ya Swîdî rabû bi paqijkirina dewrûberên vê bendavê. Belê ev rûke rêkxirawa Swîdû biryar da ku vê çalakiyê biketin da roja cîhanî ya habitat nîketin û di nefsî wextî de ev çalakiya hîn dibînin tête kirin ev rûke ji kelîma Swîdî dibêjinê plugging mena wê çi ye? Mena wê birêve çûne herwele ye û di nefsî wextî de Paqijkirina jîngehê ye. Vêca li vê rê bi vê çalakiyê nama rêkxirawa me vê bigehînte xelkê Duhokê ew e ku ya baş ew e ku em nefsî wextî de heku em xweşiyê bi vê jîngehê beyn vî cihê hindê xweş em berpirs bîn bo paqijkirina wî jî. Rêkxirawa Swîd û rêkxiraweka nehikûmî ye ya biyaniye û mebest ji vê çalakiyê hişyarkirina xelkê Duhokê ye li ser parastina jîngehê bi taybet li dewrûberên bendava Duhokê. Belê gelek ya giring e ku cihê tosa cihê geşt û gozarî bihêne paqijkirin û paqijî bimînin. Hem bo xelkê Duhokê baş e û hem sirûştekê ciwan e. Bi taybetî heger kesek ji derve bihêtin bibînîtin ku sirûştê me yê hosa ye, wekî me berê nûke nîşan pê kirî. Ya muhîm e ku em bi xwe vê hizirê bikein û cihê xwe paqij bihêlîn. Wekî te amaje pê dayî geleka giring e ku em hemî xelkê Duhokê çavê xwe bideyne cihê tosayên geşt û guzarî û em wek wisa Swîd Evrûke rabûyne bi hewa paqijkirinê. Wekû nimûnek bo xelkî de ew jî Çavil van genca bikên ev rikê hatîne vêrê paqij bikin. Bi taybetî av ave tête bi kar înan bo vexwarinê û cihekê geştûguzarî ye jî. Pîskirina jîngehê nîşana paşkeftina miletan e. Lewma peyama wê rêxrawê bo xelkê Duhokê huşyarkirina wan e ku bermaykên xwe li cihê gilêşî bidanin ji bo bilind ragirtina sirûştê parêzgehê. Ji Duhokê bo Badînan. Hatê Samê.